Ji bo gotûbêjkirina rawestandina şer li hin navçeyan li Sûriyê heştê Mijdarê, şanda navdewletî yê taybet li Sûriyê Stephen de Mistura gihiştibû Sûriyê û li gel Wezîrê Derve yê wî welatî Welîd El Muellem civiyabû û jê re behsa plana xwe ji bo rawestandina şer li hin navçeyên Sûrî kiribû. Ji bo vekirina rê da alîkariyên leşkerî bigihin wan navçeyan, her wiha da bibe destpêkirinek li pêşiya danûstandinan di navbera opozîsyon û rejîma Sûrî de, yê ku ji demê Kongira Cinêfa Duwem de rawestiyabûn. De Mistura li gel Serokkomarê Sûriye Beşar El Esed jî civiyabû û plana xwe ku agirbestekê li bajarê Helebê li xwe digirê jê re gotibû. Û di nûçeyên yên ajansa Sana de hatiye ku Esed derbarê plana ku li Helebê ewlehiyê pêk werê got, Hêja ye ku mirov li ser planê bisekinê. Li gor Rewangeha Sûrî ya nûçeyan ku Serokê Sûriyê Beşar El Esed giringiya bajarê Helebê da xuyakirin û agadariya dewleta Sûrî li ser jiyana sivîlan li her derê li Sûriyê da. Tê zanîn ku ev ne serdana yekê ya şandê navdewletî lê belê berî niha jî du caran serdana Sûriyê kiribû lê hemû bêsûd bûn. Û li gor vê plana Mistura rawestandina şer wê li Helebê dest pê bike û her du alî opozîsyon û rejîm dest bi guftûgoyan bikin ta agirbest navçeyên zêdetir li Sûriyê bigirê. Bo programa Ark, Bahar Derwîş. There is one major new factor.